Rojeva te de çi heye? Wellahî rojeva me ez ana dixwazim mesela miletê me di rehetiyê de be. Miletê me ana jî di hundirê yanî em jî hinkî xeta dikin ha. Di hundirê mala me malbatê me de em bi tirkî bi hev diaxivin. Yanî ev ya da da kezeba me de ha. Wer nine ha. A vira Diyarbekirê vira Amedê yê vira ciyê Kurda yê. Eyb ji me re wellehîn eyb e. Îca min çer bikin la ilahe illallah Muhammed Resul. Îca gundema a a Tirkiye jî em herin a dinê mesela ji bo barişê jî tu ana ji Amedê kê sewal kê eybê vê ez îna nakim ji xwe. Ne were. Ana tu kê sewal kê vê ez îna nakim. Û heqe cî were em îna nakin. Yani pêşî mesela bibî vat girtiyê me ê perîşan berneda. Yekî wek Sulhedîn ê navdar in vana. Vana sembolê me ne. Ê lawa vana berda me zanî qe belkî û barişkî çêkin. Belkî em ji xwe li hev bên. Em li vê dinyayê bi hev re jiyan bikin. Ê wele hîn ana em bê umûd in yanî ha. Îro konferansek çêbû li Stenbolê. Hinek gav tên avêtin. Bawer bikin xebera min jê tune bû. Nizanim. Tu lê binêrî tê bibînî. Ez ê bibînim. İlham Ahmed jî tevlî konferansê bû. Hat İlham îzin dan. Li ser tela konferansê tevlî bû. Hat yanî Nehat. Nehat vira. Ê wele hin ba baş bû. Çend roberê Mesûd Berzanî jî hat. Mesûd Berzanî hat wî Cizîrê mêrik digo we tivingê dirêj pê re ne qebûl nakin. Tivingê wê li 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 rola tijenê wî li çîkê başûr bi 16 ciya üstê wan heye. Tevî sêlehê wan û topê wan û çîkê wan. Mesûd hatî vê dira divê çima hatî. Nêzikatiyên wisa pêvajoyê aş. Yani fara xerat ki van tiştan ha. Hêlkî hêlkî bê Kurd birê menên hêr hêla dijîn bê çima sîlah hatî. Uzun la sîlah çima hatin bra Allah Allah. La çi kirî işte baba. Ê walla hîn ka divê meselak me Kurdî heye. Divê divê îmanê mereş îmansıza bixwaz. Ka çawa be? Mîmêrê pişika îmanê berê tu ne çi îmanê bidime ma. Walla xwe bawer nakim baba. Yani ala em hev de şaş bûne. Ez nizanim. De îja car de em ê. Xeynî wî li rojeva Amediyan yanî Amedê çi Amed wela şaredariyê me baş in. Yani şaredariyê me heqê jî li şaredarê xwe dinerin. Duruma wan xweş bûye înşallah wê her her jî wê xweş bibe. Ê miletê me ne yani ala me dixwest me dixwest em ala ji bo van şaredariyê xwe em mewlûda bidin. Mesela welatê me ket destê me. Zarokê me ne ha. Ala em bibêjin dibe xeta bê însan bê xeta nabe. Dibe xeta jî çêbibin hema ê me ne. Elhamdulillah. Pir kes ji trafîkê û ji Trafîk bajar mezin bî yani bajar ana ya gazina bikin nekin em. Eywa bi wele. Em gere ev du idare kin. Em gere ji hev hez bikin. Başka tu rêkî em bikin tune. Gerekê me ne ha. Nabe tişt yani zirar jê çê nabe. Ha ev. Zivistanat fatura jî zêde tên di hêla. Fatura a me a avê tenê a avê tenê ala 16 milyar hatî. Ev wê Quranê 16 milyar û ez car de jî dibêm ez ji wan razî bim. Ha Meryem. Wellahî ez dixwazim rê we bidim. Ez dixwazim rê we bidim. 16 milyar ava ez nizanim kî xerabî saeta me çawa bîye. Ê tu çimkî tê bidî? Ez ê bidim. Wellahî ez ê herim hidawa me belkî dest min tişkî kêm kirin kirin. Nekirin perê wan çi ez ê perê wan bidim ez çawa bikim. İnşallah kêm bikin. İnşallah inşallah. Tabii zivistana millet pir nikare debara xwe jî bike. Tun jî e nika debara xwe jî bike wellahî. Gere em hevdû îdare bikin. Em heta karim gere em hevdû îdare bikin. Ka bi çav. Ez ji bo ew ew ê genel başkaniyê CHP wê wê rojê çi ka bi prostaşkî röportajkî kir go go we pir Kurda kuştî. Îja Erdogan jî îja wî a wî go te pir kuştî wî go te pir kuştî. Yanî pê kêfa xwe tînin ana em vanan nizanim lê çawa bikin nizanim li hêkî barişa wan li hêkî diyaloga wan li hêkî li hêkî jî kê me me pir kuştinê. Yan fêdî nakin qala qala kuştina Kurda dikin. Ne eybe qey. Ma Kurd kişt ma Kurdê berê ne kî. Ana tu li her derê mesela çîkê me hene wek wek hûn hema. Ê awa pir in kişî derdixe ortê. Ma eyb ya ew divê tawsa Kurd kuştî ew divê we gişa kuştî ji xwe. Û di pêvajoyeke wisa de van gotina van. Vana çi xwe eyb bi yani pêvajoyekî derbas dike yani li hevhatinekî barişkî derbas dike îca kuştinê xistine ortê. Kê pir kuşt ew qîmetlî demek wer tê fehm kirin. CHP ji xwe neket komîsyonê jî. Xwe neket komîsyonê. Ma ji xwe na nama yek jî ne rast dikî. Ana gava tu bi dawa Kurda kişi yek in ha. Ji xwe Tirk neman wa macir macirê birxwar mirxwar li me dixin ha. Macerên giş. Tirkê feqîr giş reviyan çûne Ewropa, dinyayê wî. Ji vir reviyan çûn giş wî. Tu edalet tune, heqî tune, tu tişkî tune kî. A wele baba min viya ku ez ji wer bêjim. Baş kir. Daha de Xwedê selamet te xêrê wî de û Ser çavar e. Em jî spas dikin. Kek Mesûd ji Quzê Iraqê hatiye Qapî. Gava ji Qapî derbazê Tirkiyê bûye yaw tu li ku bûyî? Çar heb sîleh bi wan re be yan Tirk bar bar re wan e be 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 wan sîlehan çawa gihîştmişê Tirkiyê bûye. Yanî însan gava tefekur tine be, mijûl nebe, boş e. Law Mesûd kî ye, tu kî ye, em hemî misilman in. Hema Kek Mesûd bi sîlehê xwe hat Tirkiyê çi dibû? Çi jê qewimî? Çi jê xirab dibû? Yanî tiştekî yanî tişta mezin kin, barûş sire jî xira kin. Barûşê yanî yanî ez nizanim wela tiştekî em zanin ya Rebî tu ber xwe ve çêkî. Gava meriv li hev were gera tişkî ortê de nemîne. Min te kuşt, te min kuşt, wî ewa kir, wî ewa kir, wî ewa kir. Demek ki ji Becel Can Türk dahil tê gündemê. Ê Becel Can Türk not û çaran de çûye. Not û çaran vir de tu tênî gündemê, vî meselê de me tu kokten xira dikî. Yani me İstanbul tênî gündemê, Ankara tênî gündem. Gava barış süreci çêbo, gava van tiştan gere her tişt bêelanînê samimî, xweşikî, bi Rebê jor ser navê Xwedê sond bixwînin kî van tiştan ortê de nemînin. Gava tu van tiştan bînî ortê, hêç bila nebêje wela barişî çênabû. Gava yanî yekitî ewa çêdibû. Yekitî bi yanî me te wer kir, te min wer kir, bînî gündemê heyatê de çênabû. Di rojeva we de çi heye? Rojeva me de wele ji bo Kurda jiyan heye. Tenê Kurd nemire bira bijî. Royê xweş û geş were. Rojava we de çi heye em wî dipirsin? Rojava me de pir pir tişt heye ama em newêrin bibêjin. Çima newêrin? Em newêrin jî. Çend gotina Em jî memleketê we newêrin. Em em memleketê xwe de her tiştê dibêjin ama Memleketê we kê derê? E, ez ji Ewropa tê. Ez ji Almanya tê. Almanya de em dikare her tiştî bibêjin ama em Çima li vê derê kes nikare fikra xwe bêje? Serê we rinin. Çünkü serokê we me digre davê cezayê. Zivistan hat, her tişt lazim e, îş tune, kar tune. Çima tune? Ê tune, îş tune, ka zivistan e îş tune. Zivistan neyarê feqîra ye. Neysa em tev zanin. Zivistan neyarê feqîra ye. Havîn jî ji xwe bavê feqîra ye. Hele özellikle zivistanê ji feqîra re heya zor e. Ekonomî ortê daye ji xwe. Her kes zane. Destê her kesî dişewite nikarim bikin cêba xwe cêb ta tişkî tune ye. Rast e wisa. Ev çima ewqas xerab e? Ê wele em ji her kes zane çira xerab e ama kes çara wî nizane. Ka binere ka e geçim heye? Ka geçim heye? Geçim di çawa ye? Îro di malkî de sê heb ne şoxla geçim tune. Ji xwe eskerî ücreta wan bellî ye. Û ne hecû em bêjin jî û ê dikê jî bellî ye. Zivistan jî hat. Zivist ji xwe qet wê nepirsê. Tu wê bipirsî em ji navê hiç dernayîn. Em ê herhalde Fatureyên we zêde tên? Ê ka fature yanî ji xwe ê belirlemîş dikin ji xwe wê krîtera tune. Hani dibê ki hane halkî hawsa qulamiş ki em deste devlet desteği din. Ê ka wê destega em jî nabînin. Çimkî nifûs wexta çiqas zêde be hewsa jî yaqit zêde dibe. Îster îsteme jî em ser wê dikevin. Yanî pir zor em ha min ne qal nekin daha çêtir e. Ev ji binî dernayên.